انجمن سوریا دموکراتیک دخویانیک دی درباره دخوازی سروک ائتلاف اپوزیسیون سوریه نصر الحریری ji Tirkiye ji bo destwerdana serbazî li dijî navçeyên bin kontrola Hesedê de belav kiriye û di daxuyaniya Mesedê de hatiye ku ائتلاfa opozisyona Sûriye hewl nedaye tiştekî ji bo bicîkirina hêviyên Sûriyan bike lê belê wan bi bêşermî xwestiye ku beşeke bêtir ji axa Sûriye dagîr bike jaliyê Tirkiye ve û hejmareke bêtir a xelkê Sûriye bibin koçber. Mesedê her wiha dibêje ائتلاف di projeyekê de kar dike ku tu ajandayeke wê ya niştimanî nîne û rola ائتلافê tê de tenê rola kirêgirtiyan û tawanbarê dagîrkeran e. Mesedê ائتلافê bi encamdara êrişa ji bo ser nexweşxaneya Efrînê tometbar dike û dibêje her kes dizane ka kî ku jerê sivîlan e û kî dizê zeytûnan e û kî jî talankarê mal û milkê xelkê ne û hawirde li cihê xelkê Resenê Efrînê niştecêkirine û her roj tawanan dijî yên mayî jî encam dide. Her wiha li gorî daxuyaniya Mesedê amaje dike ku daxwazê ji netewînek boî dikin komîteyeke navdewletiya bê alîwara avakirin de ku lêkolînê li ser êrişa ser nexweşxaneya Efrînê bike û berpirsyaran destnîşan bike.